Kesê ku careke din koçberî herêma Şehba û Til Rifet bibûn, neçar bûn ku careke din koçberî herêmekî bi ewle bibin. Ji xwe berê xwe dan Tebqayê û hatin Reqayê û gelek jî li bajarê Qamişlo û Hesekê û Dêrikê bi cih bûne. Ji xwe aniha em li bajarê Qamişlo ne li navenda Mihemed Şêxo ku ew jî yek ji navendê ku koçber li wê dekê bi cih bûne. Ji xwe ev koçberê ku li cih bûne jî ew jî di riya rêveberiya xweser û alîkariyên wê û li gorî derfetên wê nî yê heyî ev koçberana li vê dekê bi cih bûne. Ji xwe aniha koçberek li gel min ez dixwazim peyama wî nas bikim. Dema ku hatin vê derê çi astengî dîtin? Dema te baş be yabo. Dema te baş be yabo. Dema ku hûn ji Şehbayê koçber bûn we çi astengî dîtin? Dema ku hûn hatin hûn çend kes bûn? Helwestê we çi ne ji bo vegera welatê we? Wa te hev îşa ez di dinyê de dinyê de ez dibîsim di neqla miletek koçber dibe. Di neqla koçber dibe. Neqla ji Efrînê û niha jî ji herêma Şehbayê. Miletê me zehmetî berde yanî berde mekin di Şehbayê de di Şehbayê de. Dagirkerê Tirka hicûmek mekin dan me. Ez vî derê jî ekanim ez spasiyê Îdara Zetiyê dikim û Sûriye Demokratiyê dikim leno xwe gan me tensîq bi Tehaluf Duwelî re em ji derê derxistin ji nav derê em derxistin em hatin Tebqayê miletê me hat Tebqayê hat Reqayê hat Hesekê hat Qamişlokê ema em ne koçber ne li vî derê em li nav miletê xwe ne hev miletê me ye em hene em hebîn Em hene û em ê hebin. Em ê tim hebin, em ê tim hebin. Kesek nikane em 40, 50 milyon Kurd ne. Kes nikane me tineyî bike bi careke bi careke. Tebqa de bigir heyanî vi derê miletê me gew bîn û yardima me bikirin û gelek spas Sûriya Demokratiyê re û ji Îdara Zetiyê re û li ser serê me û her du çavê me em gê yek ne, em gê yek ne, bi însanetiyê, xastan bi însanetiyê em gê yek ne. Ez jî spasê we dikim, saeta we xweş, we ana em dengê xwe bi dinyê tev de gînin, zanibin miletekî heye, miletekî pirrî mezlûm e. Gerek her însanek munezemak û li dinyê ji me re yardimê xwe me re bike.